Şehîd jînin jiyanên bê mirin in. Raya giştî re em weke gelê Kurd û Kurdistanê di pêvajoyên girîng yên ku ber bi serkeftinê diçin re derbas dibin. Li her parçeyên Kurdistanê êrîşên dagirkerî û yên mîtîngerî li ser xaka Kurdistanê tê meşandin. Hemû cîhan li hemberî vê dagirkeriyê çavên xwe girtîne. Di sala 2012 an de çeteyên dewleta Tirk a bi navê DAIŞ'ê êrîşekî dagirkirinê li ser xaka Başûr û tevayî Rojavayê Kurdistanê pêk anîbû. Ji bo gelê bindest şoreş tê wateya hebûnê. Lê taybet dema em behsa gelê Kurd bikin şoreş tenê wek hebûna girtina dest lewaz û nebes e. Ji bo gelê Kurd pêkanîna şoreşê hêviya azadbûyînê ye. Bêguman ev hêviya azadiyê di roja di Rojavayê Kurdistanê de şîn bûye û bûye sembolek ji bo gelê azadîxwaz. Dema em li bingeha dewleta dewleta temaşe dikin armanc kolekirina gelan e. Şoreşa Rojava jî bûye alternatîfek li hemberî sîstema kolebûyînê. Ji bo vê yekê jî her tim dibe hedefa êrişên hemû cîhanê. Mînaka vê ya herî berbiçav dagirkirina Efrînê ye. Em vê şoreşê destpêkê li Rêbertî, gaziyên vê şoreşê û tevayî gelê Kurd pîroz dikin. Hemû şehîdên ku di vê şoreşê de şehîd ketîne bi bîr tînin û bejna xwe li hemberî hemû şehîdên Kurdistanê ditewînin. Di heftemîn salvegera Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de êrîşa li ser gelê Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî hatî pêkanîn ne tesadufî ye. Armanca dewleta dagirker û faşîst a Tirkiyeyê ew e ku Kurdek li ku jiyan dike xwe bigihîne û tune bike ye. Wekî Wargeha Mexmûrê jî her roj çi di aliyê eskerî çi di aliyê siyasî de bi êrîşên cur be cur re em rû bi rû dimînin. Dîsa bêdengbûyîna Neteweyên Yekbûyî hikûmeta Iraqê tê wateya alîkarbûyîna van êrîşan. Bila dewletên dagirker û hevkariyên wê yên wek KDP baş bizanibin, gelê wargehê ti carî li hemberî van êrîşan serî natewînin û ji xeta tekoşîn û berxwedaniyê paşde gav naavêjin. Ji ber yên ber xwe didin ser dikevin. Em dubare vê êrîşê şermezar dikin. Bimre dagirkerî û her cûrê koletiyê, bijî berxwedaniya gelên bindest, bijî Rêber Apo, bijî Rêber Apo. Bêdengî hevkariya li bi derê 12,000 nifûs jiyan dike. Ev civak civakek siyasî ya medenî ye. Ev êrişîn wiha dewleta Tirkan hemû parçeyên Kurdistanê li ser Kurdan pêk tîne. Li Efrîn, li Şingal, li Mexmûr, li Bakurê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê, Xinêre, Qendîl hemû deverên Kurdistanê pêk têne. Em wek wargeh van êrişên dewleta Tirkanî hovane em şermizar dikîn. Em lanet lê tênîn. Bila dewleta Tirkan baş bizane. Ev wargeh nirxên xwe ve girêdayî ye. Rêbertiya xwe ve girêdayî ye. Qatîl Erdogan.